Ev der hola şanoyê. Dema hezkiriyên şano ji derî derbas dibin û di nava van dîwarên bilind de kursiyan dibînin. Û bi coşekê bêhempa li cihê xwe rûdinên û li bende şanoyê ne ku dest pê bikin. Çavê wan li dikê, perdê, sîba ronahiyê û kewalîsan dikeve û bi kêfxweşî li şanoya xwe temaşe dike û pê re xeyal û jiyan dijî. Lê gelo dizanin bê çi ked û kar ji bo vê şanoyê hatiye hazirkirin? Ji bo wilo gerek em hin şertên avakirina şanoyê nas bikin. Weke nivîsa tekstên şano, amadekirin, derhênerî, lîstikvanî û hin şertên din. Îro jî şertekî bingehîn li stûdya Diodrama li bendemê ye, nika em herin diyaloga xwe pê re berdewam bikin. Germ bikin. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama Dem Baş. Mêvanê xeleka me îro hevalê 4 milyon zarok e. Ana me şirove bikin di xelekê de çi mesela 4 milyon zarok e. Zêdetirîn jî hatî naskirin bi navê Baylosê şanoya zarokan li Sûrî yanî bi erebî tê gotin Sefîr Mesreh Tifl fî Sûriya. Em ê wê jî şirove bikin ji we re bê çi wateya wê nayê. Careke din dem baş. Mêvanê xeleka me îro sala 1956an de li bajarê Qamişlo li taxa Qudurbek ji dayik bûye. Di sala 70 de dest bi şano kir bi dibistanên di şanoyan dibistana de û hinek berhemê wî jî henin weke nivîskar û weke derhêner jî û lîstikvan. Di sala 1974an de bi mamostakî bi nav Ehmed Şiwêş re jî komeke hate damezrandin bi serpiriştiya wî na jî bi navê Stêrên Şano di 74a de jî û hinek berhemê wana jî wê derê dest pê bû. Mêvanê xeleka me îro berhemê wî na pir in gelek in. Zêdetirîn 30 şano di jiyana xwe de beşdar bûye, bi dehan şanoyên zarokan beşdar bûye weke berhem û bi hezarên cara ew deh şanoyên hanê bi demên zêdetirîn 40-50 sal jî hatî pêşkêşkirin li hemû dikeyên şano li ser di hundirê Sûrî dijî û heta di dervê Sûrî dijî. Zêdetirîn em dikarin bêjin beşdarbûn weke lîstikvan di heft rêzefilmên drama Sûrî dijî beşdar bûye. Em karin bêjin dema ku çû Şamê jî li wê derê jî di şanoyên taybet bi hineke mamosteyên navdar re jî tecriba wî na hebû û beşdarbûna wî na hebû. Di sala 2000 de berê xwe da Şamê, di 2012 de dîsa vegeriya Qamişlo li vê derê jî berê xwe da weke xwe da erkdarkirin di pêşketina şanoya Kurdî de. Li wê derê jî hinek berhemê wî na hebûn, di hinek komîteyan de beşdar bû. Endamekî sereke bû, bingehînek sereke bû di hêza şanoya Kurdî de jî weke di beşdarbûna wî hem di komîteyên amadekar hem di komîteyên nirxandin, di komîteyên şopandinê de. Lê dema dawî de em gelkî wî na nabînin. Ana me meselê fêm bikin. Mêvanê xeleka me îro mamostê hêja, mamostê min e. Fawaz Mehmûd. Mamoste tu xêr hatî. Sax be, saet xweş. Ez gelkî kêfxweş im ku îro ez mêvanê heleqa we me. Ez mêvanê qenata we yî delalî li ser dilê me teva. Û ez gelkî jî ez kêfxweş im ku ez ev Hatina min di rojekî û di mehke gelekî pîrozî de ye, Eyda Jinê a ku em heme ez Deyndarê wê ne, rast e. Wan pîroz dikim û Eyda Newrozê û çekê Kurdî û maşallah yanî. Rast e. Meha meha Adarê meheke pîroz e. Roj bi roj û hêdî hêdî jî ew meh bêtir zengîn dibe di di serkeftinên Kurda de û bi rastî meha Adarê meheke pîroz e û meheke xweş e. Ji xwe ew jî ber bi aliyê buharî de jî diçe, bêhna însan fire dibe ew ew. Ji xwe ez jî ji aliyê xwe de dikarim bêjim gelek spas ji bo te ku te min fedîkar dernexist û te qebûl kir tu were. Ê min timî destê min ser dilê min bû min got Xwedê ji jêr bêjim nayê. Çi meseleyê çima nayê ana min nîqaş bikin. Ez karim ji te bêjim me gelekî bêriya te kiriye. Ka tu li ku mayî? Tu li ku mayî? Fewaz Mehmûd got çi qeysî dûr keve wek wî zarokê biçûçek Yanî nikare dûr dûrî dayika xwe bibe. Fewaz Mehmûdê ku 50 salî di şano de kar kiriye. Ti carî yanî bela kes nebêje ku Fewaz Mehmûd li ku ye. Fewaz Mehmûd şano li ku be û hezkirina milet li ku be û qudsîyetek taybet ji şano re li ku hebe ku eyn li li ser heyvê bijî Fewaz Mehmûd divê tevî wê şanoyê bibe. Hêviya me ew e ku em timî te bibînin û em ez bawer im ku her cara ku em li te digerin em te dibînin û ez bawer im jî ku bi dilgermayî jî dema ku behsa şano dibî jî tu di hundirê xwe de Digirî û tu pê bandor dibi, hêviya me ew e ku tu dîsa veger wê hêza xwe em her dem te bibînin. Mamoste ka beriya em dest bi pirsay xwe bikin, bêtir em dest bi pirsên şano bikin, ka ez û te em ê li pişt vê perdeya hanê binerin. Şexsiyeke dîrokî, şanogerî tê de pêşkêş dike. Şopdar û hezkiriyên şano, çi kesên ev pirsahan ji we re ye? Çi kesên ku ê pişt perdeyê nas kirin, em hêvî din ku di komênta de, di ser rûpela Facebookê de jî komêntê xwe binivîsînin. Kerem kin bişopînin. Silav hevalên min yên şanoger. Di sala 1898 de ji dayik bûme û di sala 1987 de min koça dawî kiriye. Ez nivîskarek û wêjevanekî Misrî me û tême naskirin û xuyanî di dîroka wêjeya erebî ya nûjen de. Lê di warê şanoyê de bi şêwayekî şanogerî ya taybet di bin navê şanoya hişmendî tême binavkirin. Şanoyên min yên navdar wiha ne, Xelkên Şikeftê, Şehrezad, Lîska Mirinê, Roka Nîvro. Ez hêvî dikim ku we ez nas kiribim. Erê, carekê din dîsa bi xêr hatî mamoste. Mamoste Em sefa siya bûm, çara bûm. Wê çaxa hanê di medresa Lîwa de şanok hat pêşkêşkirin. Di wê çaxa hanê de min Fewaz Mehmûd nas kir. Heta di wê çaxa hanê de jî dîmenek wilo hebû digot, La yumkin en yextelite zeytu bil ma. Wilo tişkî wilo hebû. Nema tê wira meziya kî bû, nizam kî bi te re bû. Yani zane bi ştegalyan behsa notî dikin yani notî di wana dikin. Belê. Wê çaxan yani ji wê çaxê de em te nas dikin. Maşallah emrek yani 50 sali derbas bûn û hîn ji berî wê naciya bi Xwedê zan bê bi çi qeysî derbas bûyî. Ew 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 şano navê çi bû? Ewa ya mesrehya Cuha wel Melik Zeferan bû. A. Cuha wel Melik Zeferan. Di wî çaxî de me pêşkêş kir û me. Wê çaxan di kîjan salê de Cuha û Melik Zeferan dest pê bû resmî? Cuha û Melik Zeferan em karin bêjin teqrîben yanî a ku bû tesbîtkirin di 95 de. 95 de. Heta ana berdewam e. Û heta. Heta ana jî berdewam. Ji xwe cara dawî ez û te bi hevdu re bûn di wê şanoyê de. Belê. Şeref bû. Walla şeref ji me re mamoste bi rastî. Yanî dema ku mamoste Welîd got ku tu mamoste Fewaz hûn ê bi hevdu re vê şanoyê hanê bidin meşandin ez gelekî kêfxweş bûm. Min got şerefek ji min re ku ez li hem qabilî mamoste Fewaz ji xwe re tê ew ne karê yekem em bi hevdu re ne jî bes ema wilo di di weke bêjin di sîviya cuha Ku ez derbasî wê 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 cîhana wê şanoyê bibim û ez şexsiyak bim jî tê de şerefek bû ji min re rastî. Sab. Mamoste em ê pirsekê bikin her carê ez vê pirsa hanê ji hemû mêvana jî dipirsim. Li gorî Fewaz Mehmûd nasnama şano çi ye? Terîfa şano çi ye? Ma huwel mesrah? Bi rastî ku em vegerin tarîx li mesrah. Û nasnama yanî şano yeqîn bik tarîf li mesrah tune we tarîx li mesrah tune. Leno heta niha jî belkî kesî hê nizanîbû ku destpêka şano kengî bû. Yanî heyî belkî her yeke îcatê ji xwe re ji ber xwe dibêje ino meselen wek Exrîqiya bidibit bê çi kirin. Hatin ku ji eyamê Exrîqiya me şano anî yanî jiyanê. Û taban ma'el esef piştî dîrasata wan derket ino Misrî Feraînê berî wana bi şano dest pê kiriye. Û ez dibêjim ino çima tune? Yanî hel min el maqûl ino ji dema ku ku Adem û Hewa çêbûyîne, însaniyet çêbûye û erd çêbûye û jiyan dest pê bûye. Hel min el maqûl yanî ji wî çaxî heta Egrîqiya Hewldan tune bû şano çêbe. Kesî şano neqedima. Belê pirsê giring rast. Carekê ji cara heger em vegerin tarîx û sûret hene mewthûq veger wan sûretê yanî Kevneşop û asarat û. Kevna. Yeqîn bik tê bibîne ino rengê çekê kurdî. Kesk û sor û şîn û ev rengê ku kurdê me îro ro û zerkeşa di çekê kurdî de û a û a di dwa ino tembûr yanî a tembûra tembûr kesî nizanîbû eslen Tembûr çi ye? Tembûr a Kurda ye tu bê rastî. Bes xelkê çû çi kir? Nesiband ji xwe re. Got eva ya me me aniye jiyanê. Heger got em mubalexê nekin û em nebê ino wela belkî Kurd got em vegerin tarîx û bihêlin got em tarîxa xwe ji bin erda derxînin. Taban nahêlin fetisandine. Ez karim bêjim belkî Kurd Yanî ew jî Şano kar di şano de berî berî Efrînî e berî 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 Îxrîqiya Îxrîqiya berî Feraînî jî. Walla car carna li ber guhê me dikeve yanî dibêjin ku mesela Kurd gorî kevneşop û gorî asar û gorî yanî hinek behs dikin. Hêviya me ew e ku wek dibêje şano me dest pê kiribe û te tiştekî gelekî giring jî got, te got ma dema ku mirovayetî dest pê bûyî ji Adem û Hewa yanî maqûl heta wê dema Îxrîqiya de hewldanin tune bûn ku mesela şano dest pê bikin ev jî pirsekî giring e. Ne maqûl e. Rast. A di dua heyca ser tekîd ino mesreh çi ye? Niha tefsîra mesreh di di wextê me ye hadir de yanî bûye ino mesreh me'l yanî ez dikarim bêjim rih e, cesed e, xeyal e. Rih çima? Em karin bêjin rih yanî ruh we cesed û xeyal. Ruh Talema ti şanokê dike. Çi dihêli ku ku îro ro xelk li te temaşe bikin. Bê deng, bê dikevin hezreta te de yanî. Li vê dekê rehek heye. Ew şano ji ber wilo dibêjin ruh. Ruh ne tişkî sehal e. Dema ku ku tu di alemkê de bi ruhaniyetkê bişixule mana wê tu dikeve warê qudsiyetê de. Leno çi dihêle ku însan sileta wî na bi Xaliqê wî çêbibe, ew qudsiyeta û ew tayê ku ku dikeve rihê wê. Yanî qudsiyeta wî xaliqî de. Nefs eynen îja bela zanibin xelk ino şano ne tişkî sihal e. Şano rîsaletek ne kêmî rîsala enbiya û pêxembera ye. Û bela şanoger xwe nexapîne nebê ma şano çi ye? Na. Na şano şano yanî dema ku merov şano yanî ne mesela şano gelekî pîroz e. Bes negiyan wê rastiya hanê çima şano pîroz e ji ber lêkolîn tune ye, xwendin tune ye, şopandin tune ye, guhdarkirin tune ye, rûneştandin bi kesên dolemend wek mamosteyên wek te, wek mamosteyên dijî li hawirdorê me henin. Gelek car ez dibêjim, ez ji wan dibêjim yaw têkiliyê bikin, dan û stendinê bikin. Bera çanda şano di nav we de, di hundirê we de çê bibe. Sibe ev ev mamostê hanê ne her carê hawirdorê we hene, ne her carê mewcûd in, hazir in. Ê mixabin lê ew dibêje divê hêviyê me neyên şikenandin rastî. Mamoste ka em ê berê xwe bidin masa xwe û li wê derê jî em ê pirsê xwe berdewam bikin. Tu hazir in? Kerem bike. Ez dixwazim pirsekê ji te bikim. Kerem. Fewaz Mehmûd kî ye? Hoo. Ev pirsek yanî gelkî zehmet e ji Fewaz Mehmûd re. Ev pirs te dêşîne? Belkî ev cara ewil e ku yek ji min re dibêje Fewaz Mehmûd kî ye. Fewaz Mehmûd ew kesê ku jiyana xwe û umrê xwe di ber miletkî Wan gohişt ku îro Fewaz Mehmûd bibe hunermend. Hezkirina wan ji Fewaz Mehmûd re û ew rûniştina wan û ew çepkê ku ji Fewaz Mehmûd re dikirin bû hişt ku Fewaz Mehmûd xwe bike mûmikek û xwe di ber wî miletî û ber wan kesê ku ku hej Fewaz Mehmûd kirin, îro Fewaz Mehmûd bi wê mûmkê ew mûmik gihand yanî belkî ne Sûrî tenê, min navê Rojava li Misrê qeyd kir, min li Qetar qeyd kir. Û ez karim bêjim Fewaz Mehmûd sahna şanoyê. Fewaz Mehmûd bêtirî berhemê te û bêtirî tewecuha te ji alî şano de girêdayî meseleyê zaroka ve, şanoya zaroka ve. Ez dixwazim hinek pirs Kûr ji te bikim di warê zaroka de. Dibêjin şanoya zaroka şanoya herî zehmet e. Sedem jê çi? Zehmetiya wê no ne her kes kare bigihê rihê wê wan zaroka. Nikare bibe têkeve alemê wan zaroka de. Divê ê ku şanogera û derheneriyê bi zarokan bike gerek rihê zarokî pê re hebe. Îro ro ez emrê min yanî 68 sal e. Ez bi zarokan li tarê gogê dilîzim, ez bi wan re heneka dikim. Yeqîn bik dema ku ku ez li tarê dimeşim û ez zarokî dibînim ku ew zarok qirfa navê navê Fewaz Mehmûd ez aciz dibim. Ez dibê mana wê nava ya Fewaz Mehmûd nedît. Tu hevalê zaroka yî. Ez hevalê zaroka me. Û zarok tişkî yanî ne sehal e ê ku bi zarokan re bilîze. Îro ro ez karim bêjim ku ne ji zarokî bana li Der'a yeqîn bik wê Sûrî sedê sala di bin zilma rejîma Be'es de bana. Fe ma bala yanî ma eva ya hindik e zarokî danî. Li ser dîwarê medreseyê kitiban dibê bajarkî biqulpîne. Mezna ev nekir, siyasiya nekir, me îhtiramî ji wan re leşkera nekir. Zaroka bi bi rihê xwe û bi canê xwe û wê efewiyeta zaroka bajara qulpandin ya zelemê. Yanî Fewaz Mehmûd wê çilo nebe qurban qurbanî ji van zarokan re. Dema em behsa şanoya zaroka dikin, dema em behsa şano bi xwe dikin, em dibêjin şano niviskarê wê heye, derhinerê wê heye, lîstikvanê wê hene. Dema em behsa şanoya zaroka dikin, derhinerê şanoya zaroka divê çawa be? Min e rastî ji te re bêjim, derhinerê zaroka tune. Çima? Leenno îro ro mamostê zaroka. Ew mamoste dema ku got ders dersa didin wan zaroka ku nehêlin ku ew zarok hej wî bikin yeqîn bik li dersa wî jî temeşe nakin û ne lê dipirsin. Divê wekî bavkî mezin ya wekî birakî mezin be hemiyet hundirî hebe. Belê eynen wego te got divê bav be Divê heval be leenno mamostayî çi ye? Ev însanê ku ku zaroka ji zarokiya wana dike mesûlîkê de pir mezin û zarok zarokê me di Rojava de û di Sûrî hemî de ez karim bêjim ino ne sehal in. Yeqîn bik karin bi jêhatîbûna xwe li ser ekber siyasî yanî bifewixin. Dema em behs dikin Fewaz Mehmûd hevalê 4 milyon zarokayî li tevahiya Sûrî. Çi mana vê gotinê yî? Ev tabihan şerefek mezin ji me re. Dema ku Fewaz Mehmûd 4 milyon zarok şanok ji Fewaz Mehmûd re dîtine. Cuha û Melik Ze'feran. 4 milyon zarok di Sûriyê hemî de. Leenno me Fewaz Mehmûd diçû dibistanê zaroka di wê de de ji wan re şano. Xayet çi bû? Xayet ino zarok hej dibistana bikin. Ne ino ciyê xwendinê tenê ye. Ciyê kêfê ye, ciyê şahiyê ye, ciyê seqafetê ye. Yanî dema ku ku ez derbasî şan dibistanê wan dibûm, mudîrê medreseyê ji min got tu zanî yeqîn bik 10 heb di vê dibistanê de hene. Evaya me dikir û nedikir bavê wana li wan dixist jî wan tanî Dibistanê xwe ser dîwarê dibistanê û direviyan. Got ji roja got te hatiye te şano ji wan re qedimandiye got ya zelemê 24 saeta got xeyirîn got îca dersê xwe dixwînin bi çekê hindamê xwe şik tên şane got bê Ustaz wê dîsa emo cuha bêjim me yanî bisewir bê çi qeysî vê şanoyê Yani tesîrê li van zarokan ser jiyana wî zarokî de helbet. Û tu zanî zarok jî dema ku got tên ber şanokê malbatê xwe bi xwe tînin. Fewaz Mehmûd ez karim bêjim îro ez hevalê 4 milyon malbat im li Sûrî tevî. Dema tu ji xwe berî demekê di notî de dihate hilbijartin weke baylosê şanoya zaroka li Sûrî yanî dihat erkdarkirin yan jî hat pêşniyarkirin tu bibe wek sefîrê Mesreh El Tifl di Sûrî gişî de. Tu karî vêna ji me re şirove bike meselayê çi bû û giya kê dekê û çima bi rengekî fermî tu nebû sefîrê şanoya zaroka? Bi rastî Sefîr Mesreh Tifl Sûrî Hemîde ez im. Leenno sefaret çi ye? Ne enno ew nasname ye. Sefaret însanê ku go îro ro go ti kar û tu nêzîkî vî miletî nebe û zarokê vê miletî tu wan neke û rojke ji roja zilam Ku zanibin mana zilamtiyê çi ye, mana seqafetê çi ye, mana welat çi ye. Ez ya min de sefaret çi ye? Sefaret ma hema te imza ke. Na. Ez karim ez sefîrê zaroka me çima? Le'enno van mişterkum go ez îro ne hevalê 4 melyon zarok tenê me ez ez hevalê 4 melyon zarok mal malbatê wan re me. Fawaz Mahmûd dema go go bêje ez sefîr mesreha tifil me di bi rejîmê re di mesreha mesreha tala taban ew bû wî çaxî ew bûn yanî rejîm bû. Me me teqrîba belkî deh cara ez çûme mehrecanatê umma mehrecanatê tala yanî me pêş fehatin durêd liham kirin sefîr mesreh ez tehed ez tehedyê bi durêd liham re dikim û van durê durê wî de ez dibêjim rokê ji roja min durêd liham di mehrecana zarokan nedîtiye rokê ji roja min durêd liham nedîtî goşanok Di dibistanê zar ê zaroka de. Fe mana wê na çi? Mana wê na sefaret bû siyaset, bû melaqî, bû wasite. Heger ku ew bi wê wasitê durê diham bikin sefîr, ê min bi xwe miletê miletê di Sûrî hemî de wan sefareta Sefîr el-Mesreh el-Tifl fî Sûriya Fewaz Mehmûd dayê me û şeref mezin ji min re. Ez nasnama wan jî navê. Ez dixwazim ku çav û zimanê wan bêje îro ro Fewaz Mehmûd me dimethilîne. Hezkirina zaroka ew xelata herî mezin e û zarok jî melaqî li ba wa tune yî û nikarin derewa bikin. Ew şehadet, ew nasnama ku ana me behsê kirê, bi şehadeta geleka jî ew şehade xwediyê wê na tî. Ji ber dema tu behsa Durêd Liham dike, ma Durêd Liham esasen çi ji bo şano zaroka kiriye. Heta ji bo şanoya mezina jî heta çi kiriye yanî. Ka em ê bi berê xwe bidin sala 1970 de wexta te dest bi şano kir, şanoya dibistana. Di wê dekê de hinek berhemê xwe bîn ser ziman ji ber bi erebî te kar dikir û çi kesên ku bi te re beşdar bûn wek lîstikvan heta ana ku hazir in yan jî wek bêje çûn koça xwe yê dawî. Taban di Qamişlo de ez karim bêjim ino şano di Qamişlo de di sala sihî çêbûye. Sala sihî. Eh, bi eyn bi avakirina Qamişlo. Qamişlo dibêjin sala sihî de Qamişlo ava bûye. Eynî di wî çaxî de birayê me ê fileh taban mesîhî wana kar dikir û bi bi alîkariya yanî misilmana jî û ereb û kurd bûn û ê ku mêvan ji Humsê bû tu zane di Rojava de berê Yahûdî hebûn Helebî dihatin ji Helebê diqeriyan ji Misrê dihatin Rojava ji cemîî bajara dihatin Qamişlo jiyana xwe li vir dikirin. Yanî erda xêr û berekê bû Rojava. Heta niha jî. Te bi hinek bibûrî. Na na berdewam bik. Sala heftê de mesreh el medresî me kar kir dema ku ez ketim edadî de me firqe çêkiribû û di munasebê qewmî de me şano yanî pêşkêş dikir. Tê bîra min di wî çaxî de yanî ê ku bi min re kar dikirin Semîr Ebê hebû Allah yizkirû li xêr niha li Swêd e. Êxo Gerebêt xortekî Ermenî ye ew jî bi me re me bi hev re kar dikir destpêka heftê de. Yanî Ehmed Remmo îro ew jî şanoger e li vê de Rojava di kar dike. Ew jî di medresa thanewî de bû, ew edadî bû ez dibê belkî. Wî jî me re karek şano kir. Di heftê de ev bûn yanî. Min şano dikitiman û min derheneriya wê dikir yanî. Me wan fêrî şano dikir. Ez karim bêjim di wî çaxî de me şanoa mesreh Meqhel Înşîrah me qediman. Mîn ehsen min mîn Tabîb bi zor Alet kizib evaya yanî me. Piştî. Bi hejmarê şanoyên zaroka ku te pêşkêş kir, dervî şanoyên dibistana 10 şano te pêşkêş kirin û hejmarê şanoyên ji bo mezina û ciwanan jî 30 şano te pêşkêş kir. Weke lîstikvan, heta weke xelatek jî te bi dest xist, di sala 98 de bû, 99 de bû jî baştirîn deq, tekst, baştirîn piyes, baştirîn lîstikvan û lîstikvan jî ew jî şanoya bi navê Etterîq île Şuhra bû. Bi lîstikvanê rehma Xwedê lê be Haşim Elî û mamoste û lîstikvan Meyada. Te bi Ehmed Şwêşê jî gelek kar da meşandin. Tu dikare hinek nav hinek navên şanoyên xwe bide bîn ser ziman. Sala 74 de dema mamoste Ehmed Şwêş silav û rêz û hurmet jê re ew mamosteyê me bû yanî wî hişt ku em derkevin ser şano. Çima ez dibê sala 74 de bû. Yanî Ehmed Şwêş ew wîna hişt ku ku şano bibe yanî wezîfak wek wek rêkê ji ma re. Erê di heftê de me kar dikir yanî wî çaxî wilo em xort bûn yanî ne hevqeysî me ji xwe re şano kiribû yanî ke kar. Ehmed Şwêş hat yanî me civand ez bûm Welîd Umar bû. Kîfa te ji qehwêrtî? Sa saet xweş. Sa sa. Belê, tu mamoste Welîd. Belê. İbrahîm Şewax bû rehma Xwedê lê, Ehmed Bûşî bû. Yani Ehmed, Ehmed, mamoste Ehmed çi kir? Yani gayeta wî na ino tişkî bike, şan, şano li vir çêke. Bi rexm min ino Semîrê Şoma ihtiramî jê re muxric ew ya wî jî destpêka sala şêstî de wî û Silêman Mihemed û Berî Ehmed Şwêş dest pê kir. Taban. Ehmed Şwêş wî çaxî talibê camia bû li Şamê. Bes li wê dekê Ehmed Şwêş yanî li wexta ku camia jî bû bi Yûsif Henna re rehma Xwedê lê dewre dikirin wî û Semîrê Şûa li wir dixwendin li wir jî li Şamê Ne dûrî şano şano kar dikirin. Kar dikirin. فأول عرض ji me re ewel şano Stir û Ma Şiftû Min nebû. Sala? Sala 74 de. 74 de. Piştre? Piştî wê na mesrehiya ewel fewake Hişam Yavanto. Ew jî ma çêkir. Di wî çaxî de ma'al esef yani ez ê bêjim mamoste Ehmed Şwêş û Welîd Umar ketin qirka hev de. Ji ber tişkî yanî wilo nizanim. Tu zanî tim û daîm şanoger û muxric wek dîk û mirîşkê wilo li ber hev wek xiswê û bûkê li ber hev de. Yanî jêr got got nema ji me re wî sekinan. Rabû di wî çaxî de me got em jî got tu Welîd Umer bisekinîne em jî teqrîba şeş Em jî nema tên. Em jî nema tên. Mamoste Ehmed yanî tişkî wî gilkî heye. Wek muamerakê çêbû dijî. Qutsiyetekî yanî pir pir Erê pir aciz bû. Yanî çi bike bes nêzîkî şano nebe. Ferabû got got herin. Got herin. A got herin hûn ji min ne lazim. Eynen wilo got. Dema got wilo got çima vê tariyê ji me got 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 me ji we re ji qazî wilo got got hûn hezkirina şano têkeve dilê we de hûn hûn zanibin hûn çi ne hûn ne însanekî adî ne. Me me ji qazî wilo li we kir. Elhamdülillah baş got wilo li me kir. Got ne mamoste Ehmed Şoş wilo kiribana belkî me şano qeriyabana û me birê xwe dabana We zû dide ji şano berdabana. Ez dixwazim pirsekê ji te dawî bikim berî ku ez hinek kert hin pêşiya min ez dixwazim ti kertekê bikişînim. Car carna di navbera xwe û nefsa xwe de tu poşman dibi tu berê xwe dayî şano ya na? Bi yek pirsevî. Car carna. Na na şano go îro ro Fewaz Mehmûd rehma Xwedê lê be. Ca min digot. Taban birê min heme muhendis û doktor in. Ez ê go di na di malbatê de min xwendina xwe nekir û şano sebeb bû taban. Digo digo law lawkê min. Tu jî bes şehadê bistîn. Û dûr tu çi biki bik. Bişînim Ferensa, mesreh bixwîn, sînema bixwîn te çi. Te dî wedayê bavê min elhemdulillah yanî bavê min muzare bû, mesleha me hebû. Xwedî deng bû yanî Ebû Elî marûf di Qamişlo de. Hesnê me hebûn yanî traktor bû, pîkap bû, tiştê wilo. Digo bes hema vê umniyetê ji me re. Me me yanî me bi awa nekir. Min got talema tu dibêjî bixwîn ez li ma dixwînim. Yani piçkî serreşbûn vateyî. Çima la eno şano bû. Yani ez me hez şano ket xwîna min de yanî. Dema ku got Ez şano dişixulîm, taban û ne carkê jî 50 salî ne bavê min ne dayika min. Min ser şano nedît. Ser sahnê min nedît. Min dixwest yanî ew dayik bê bibîne. Ino Fewaz Mehmûd di Rojava de çi dike? Çi qîmetê Fewaz Mehmûd û ew edeb û exlaqê ku ku da Fewaz Mehmûd. Erê Fewaz Mehmûd nexwend. Bes yeqîn bik rokê Îmad Hebîb Allah yezkuro bil xêr hatin cem min malê ew bû Darê Yosif û şebab bûn. Ji min re gotin ku Ustaz Fewaz Ca min metbexê kiriya go Fewaz xwe kir staz. Bû Fewaz bû xwedî şehade. Û îro ez fexir dikim ez ne kêmî birayê xwe ê doktor û ez li Rojava û belkî li Wetan Erebê hemî jî de fexr ji min re û di van fedaîyata de dema go Fewaz Mehmûd ji Rojava xortekî Kurd Rahişt êşa miletê Kurd û êşa Rojava û her çar parçeyê Kurdistanê ku me dikirin tune me xwe bi isbat kir û bi karê xwe bûne û me xwe. Tu zanî sê kert pêşiya me hebûn min dixwest kertekê bikişanda bes ev tiştê ana min dît Mestir ji got tu va kerta bikişîn ez nayêm tu kerta bikişîn bes ez ê bêm cem te ez ê maçî serê te bikim. Ez ê maçî serê te bikim tu mamostê me yî. Xwedê Teala te ji me re bihêle emrê te dirêj bike û hêsrê te bera carekê din em nebînin. Temam spas. Em vegerin pirsên xwe berdewam bikin. Bes piçekê xwe rehet bik ka piçekê qehwê bixwe ji bo li wê dekê em te vî şêwazê hanê nebîn bera moralê te wilo xurttir. Ev hêstir ji we re ye. Rihê we ye, canê ji canê ji canê min ji we re ye. Wî sax be, sax be. Xwedê Teala emrê te dirêj bike, Xwedê Teala te ji me re bihêle. Sax be. Em kerem bikin, em herin pirsê xwe li wê de berdewam bikin. İnşallah. Bes nefeskê bikişîn. Na. Tamam. Kerem bikin, wê dikê berdewam bikin. Meş mamoste. Ya. Ax ax. Bîranînê te gelek. Mamoste li wê dekê me behs kir, me behsa şanowa zaroka kir berfireh û me behsa beşdarbûna te jî kir bi hinek mamosteyên ê ku li vê derê. Ka em ê berê xwe bidin berhemên te ku te çêkirin li Şamê û bi taybet em ê li vê dekê behsa çi bikin? Em ê behsa rêzefilmên rêzefilmên drama Sûrî ku ez bawer im geleka jî Dîtî û heta dema gelek cara te dibînin jî dibêje ev kesê hanê me wîna di miselselê Ebû Teyîb Mutenebî dî ya Holako ya Ebû Zeyd El Hîlalî yanî wek dibêje em dixwazin tu ji me re behsa vana bike çawa dest pê bû û çi rol li te stendin yanî û çi li te zêde kir wek Fewaz Mehmûd kerem ke. Rastî yanî ez wek mişter got ez însanekî şanoger im yanî rihê min, heyata min, mala min, zarokê min şano ye. Bes tecribak bû me got ka em xwe berdin karê televîzyonê jî ne xem e em binarin bê çi ye yanî alemê televîzyonê jî. Di sala 96 Me filmek bedewî hat, Îsam Mûsa bû, Suzan Necmedîn pê re bû, mumethilê Sûrî bûn taban pê re. Di gundê Cirmiz li vê dekê me muselselek çêkir Elbadiye fi Zakira. Elbadiye fi Zakira. Suzan Necmedîn mara bû, ez bavê wê bûm, min dora rola Şêx Hemed stendibû. Û ew yanî a cara yekemîn bû di 96 de. Piştî wê ya muxricik hat sînema Mahir Geddo û Abdullatîf Abdulhamîd. Ew jî hatin meyskaf bû mumethilê cemî'ê mumethila teqrîben di di wî filmî de. Baş e. Navê film Sahîl Cîhad bû. Ma ew jî yani ez tê de kijan sal bû mamoste? Sala 96 de bû. Di sala 2000 de ez em çûn Şamê. Min mala xwe bir Şamê. Sala 2000 de me ez ketim di muselsela. Muselselek jê Ebu Tayyib el-Mutenebbi Sellûm Heddad bû yanî ev mumethilê Samir el-Mesrî bû vê wilo yanî Xwedê qidir drama Sûrî de. Me di wê dekê de dora Farabî stend. El-Feylesûf Farabî taban şexsî. Fel wê dekê tiştek bû ê muxric Urdinî bû. Fêsel el-Mer'î bû navî. Go wilo li min erê go min e ez ji te re bêjim. Go ez gelkî hej Farabî dikim û yeqîn bik piştî go Reca Mexlûf silav û rêz jê re teban. Çekê min li min kir rabû go go yeqîn bik tu Farabî ye. Fewaz Mehmûd Farabî karakter û cîko wilo şekil û çîk û mikyac. Eqna'ekê çêdike ku ew şexsiya dîrokî tî. Belê. Go min zanîbana go Fewaz Mehmûd vê rolê wilo rabe min Ebu Teyib Mutenebî min ê ecir dibam min ê şexsiya Farabî daba Fewaz û min ê Farabî ez ê şoxlî bam. Farabî şoxlî ba wê nebe Ebu. Eva ya şerefek mezin bû ji me re. Muselselê pêre pêre em ketin muselselê Holako. Hola ku Eymen Zêdan min nas dikir, hevalê min e. Necdet Enzûr ez gelekî derhêner. Basil Xetîb. Basil Xetîb bû, belê. Belê. Ew jî muxrecekî gelekî jêhatî ye û Filistînî ye û silavê me gelekî jê re teban, me îhtiramî jê re. Ew jî me şexsiya El Ecûz El Mutenebbi Sînî. Min stend. Tê bîra min car carna min dîmen te dîtî tu li Tilxabakê bû gava ew Eymen Zîdan hat çim te Ew aynen ew bû. Li wê dekê Basil Xetîb jî min nas nedikir. Rabû ji min got ku li min erî porê min û rîha min û tu zanî yanî teqrîba belkî sê sal e min porê xwe nequsand û min rîha xwe nequsand. Fel min erî got ji ku ye? Min got ez ji Qamişlo me. Got, Çi qeysî ev karê te kar dike, tu xerîcê kîja akademiyê ye? Min got, ez ne xerîcê akademiyê me. Ez xerîcê jiyanê a şano me. Got, ne got ne ji Xwedê win ehlê Qamişlo û ehlê Cizîrê. Ev îmkaniyat li cem we ye. Win çi dikin li Qamişlo? Win kevoka difirînin. Yeqîn bik wiya û got, min zanî bana Me ev dora înşaellah ji îro pê de wê rolê te ji vê mestir. Girantir bin û mestir bin. Heft şan heft muselsel ez şixulîm. Ebu Teyib el Mutenebî bû, Ebu Zeyd el Hilalî, Holako bû. Muselselek Siûdî hebû. Siûdî el şexsiya Emo Ednan. Emo Ednan. Me ev muselselê ku mişterko êgo li Cirmiz ji qenata şirketa El Ghanim li întacê televîzyonî bû. Îmam el Fuqeha. Îmam el Fuqeha jî hebû rast. Me qedimand. Yanî muselsel bû. Ew jî tecrîba bû. Ew jî tecrîba. Mamoste te yanî te hewldanê te hene ku di demên pêş de meselen te derbasî van van rêzefilmên ê dîrokî bibin. Car carna têkiliyê te û ê Şamê bi hevdor heye? Xwedê min e rexnek min li hevala li vê dekê heye. Yanî li Qamişlo. Teyib cografiya me cografî gelkî pir Alîkar e. Alîkar e û menatiqên li cem me yanî gelkî gelkî xweş in. Tu zani yanî muselselatê alemî tê de teswîr dibe. Çima yanî ev heval wê rojê yanî bi sidfê Mihemed Ebdulezîz muxricê kir Şamê bi nav û deng. Kurmanc derket ji Şamê, ji Qamişloyê. Teyib, yanî çima tu îro rût ji Qamişloyê, çima tu nayê, tu nayê wan mumesîla nayê tu vê dekê. Mecmua gelkî xort, xortê go go yanî xortikin xortin li Rojava hene bi 50 sal û 40 sal me şano kiriye. Û me caîzê alemî stendine ne ser yanî mistewa Sûrî tenê. Em çûne Qatar, em çûne Misir. Welîd Omer di Misrê de fî Mehrecan Şebab caîzet efdel muid ala mistewa el-wetan el-erebî stend. Ser asta 24 dewletê Erebî. Çima ev aya li cem me tune? Çima ev kesê zengî li cem me Rojava? Çima tu deam kê nake? Ticaretekî yanî û ne û ne poşmanî got vê ticaretê. Pêşketina welata bi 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 hunera xwe yê û bi turîzm û Wanê înşaallah yanî piştî îdara zatî û piştî vê Ew mamoste bi rewşa şer nearamî baş e ku car carna ez dibêjim ez dibê baş e ku Ew derfeta hanê heyî rastî di hunerê de ku yek navendê me hebin, ku danûstandinê me hebin, ku bernameyê me yê televîzyona hebin behsa hunerê bikin. Ev jî bi rastî gaveke baş e. Hêviya me ew e ku di demên pêş de wê baştir bibin înşallah. Mamoste te te tu çû bi berê xwe da Şamê, li wê derê jî ji xwe te hinek bi komên taybet re jî şano jî te kar kir. Bi hinek mamosteyên navdar li wê dekê ser asta Sûrî û asta Ereba dijî navdar wek Hîşam Kefarnê û Îmad Tariqçî û wana dijî. Komên taybet ji bo ew ji bo dibistana ji bo zaroka bo pêşkêş dikir, ji mezina biçûka re yan jî şanoyên zaroka pêşkêş dikirin. Tu dikar piçekî behsa yê bike kurtasî. Ewaya dikare bêje numuweceh bû ji zaroka re, yanî muselse mesrehiyê zaroka bû. Sê çar çar mesrehî me qedimand, El Emîra we Seyad, El Walî we Hûrît El Behr, Şerşûr û Hebîba me çêkir. Evaya yanî bi Hîşam Kefarnê bû, Vîlde Semûr bû, Mehmûd Ebdulezîz bû, Selîm Tirkmanî bû, ev kesê ku gor yanî marûf in li Şamê. Û bisewir yanî li wî çaxî Çavtengî berdan me. Me dora rola ewil distend. Ê wana rolê di distendin. Perê ku didan me, perê min ji wan geliktir bû. Yani fe wilo digo ya xê evaya ne xerîcê me hedê ye û ne Şamê ye û ne yani çima hûn wilo van edwara yani rabû Şam kefanê got got bes tu bibe di asta wî de û taban Esad Fidda jî jêr got ji wan re digot got bine li porê wî binerin û gerek hûn zanibin ev por ne wilo ne bi derewa spî derewa spî bûye fe jê biqerin û nêzîkî wî nebin fe elhamdulillah yanî li wê dekê jî me xwe isbat kir û ino însanekî kurd ji Rojava û ez herim Rola ewil ser wan xerîcê mehedê û hema bistînim. Taban ez ji hema kevintir im. Me îhtîramî ji wan re. Ê wana yanî di heştê di duwan de Mehed el Alî Fünûn Mesrehiyê çêbûye belkî. Ê min sala heftê de belkî deh heta heştê di du belkî deh şanoyê me. Rast e. Erê wala. Erê wala. Wala bi rastî yanî ma xelkê ê ku ana me temaşe dikin vê rastiyê zanin yanî. Belkî ana cîlê ana, belkî zêde Fewaz Mehmûd nas nakin ji ber çima dema te berhemê xwe û ew karakterê Cuha te pêşkêş dikir li dibistana belkî ew zarokê hanê mezin bûn û bûn bavê zaroka. Fe ana ev zarokê ana ciwan û xort û gencên ana belkî zêde Fewaz nas nakin bê Fewaz Mehmûd kî bû yanî. Bes ê wek me û ê di pişt me re jî heta di notî wana de jî ku ji çêbûna wa vî tiştê hanê zanin. Emr dirêj be mamoste ez gelekî kêfxweş bûm ku dîsa jî te qebûl kir tu were bernama me. Ji xwe bernama me jî ew e. Armanca jê jî ku em qîmet û rêzgirtinekê bidin mêvanê xwe. Rastî armanca me yî sereke jî ev e. Ez dixwazim pirsa dawî ji te bikim. Tu dixwazî ji kêr bêji, tu çi bêjî ji kesê ku hiş Fewaz Mehmûd dikin? Ê hiş Fewaz Mehmûd dikin. Ez ji wan re bêjim qeys wê hişkirina ku hûn hiş Fewaz Mehmûd dikin. We îro Fewaz Mehmûd kir hunermend, ez jî çavê we hema maçî dikim û yeqîn bikin heger ku win hej Fewaz Mehmûd dikin, win dilê Fewaz Mehmûd in. Mamoste ez hêv ez bawer im ez bawer im ha û xelk me dibînin û guhdar jî dikin. Got got kesek tenê hej Fewaz Mehmûd nake. Rastî ev ya rastiyek yanî. Dîsa jî ez kêfxweş bûm mamoste û car caran em ê hevdu bibînin û em dixwazin tu dîsa jî di nav me de bi û di nav çalakiya û di nav şanoya de û nav hema wek dibêje carna şêwirmendê me bî axî. Şîretan me bik. Tamam. Soz. Soz. Ebwara me nego yani ez nimora me û çi şanol ku hebû û çi xidmet ji me bê xwestin ez mewcûd im yani hazir im. Yani ez navêm yani wilo Fewaz Mehmûd yani heme bes Fewaz Mehmûd bi na. Fewaz Mehmûd gayeta me ino ez divêm Ez cîlekî cîlekî derxim ez medarisê te derxistin mamoste wela te derxistin bes bes kêmasî di wa de yê ne te de yê ez vî tiştanê bawer im ne ku ez dirûyê te de diaxivim. Zerf hene zerf. Erê zirûf in zirûf in hene em karin. Piçekî şopandin westandina ku Fewaz Mehmûd dixwest ku xwe biwestînin belkî kêmasî di wan wan şagirta şagirta de yê. Dîsa jî kêfxweş bûm mamoste heta vê deqê jî em digihên dawiya xeleka xwe. Şopdar û hezkiriyên şano. Em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernama Diodrama heta xelekeke nû li benda me bin li ser ekrana Rojava. Silav.